Di hundir deh rojan de li Pirtûkxaneya Kurdî li Stockholm pêşangeha fotografên Kurd Dîndar Davûdî û Nizar Mihemed Îbrahîm li dar ket. Di pêşangehê de 25 wêne hebûn bi mijarên cur bi cur. Lê tiştê hevbeş ew bû ku her du hunermendan bala mirov dikêşandin ser rengan û dixwestin ji nû ve rengan bi gelek awayan bi me bidin nasîn. Ji alîkî din ve şêweyên bikaranîna ronahiyê û rola wê di pergala wêneyê de û ji ber wê jî navê pêşangehê Ronahî û Rengên Jiyanê bû. Pêşangeha me ya ku bi navê Reng û Ronahî di Jiyarê de. Ez û Dîndar beşdarîn di vê pêşangehê de. Wêneyê me jê girtîn. Hemî bi rengekî her dibine behsê reng û ronahiyê di jiyarê de. Ez şêm bêjim ku ferqa mabeyna wênegirtina min ya dîndarî yek ji wan ew e ku dîndar bera xwe didete hîr û mîrêt tiştî û nêzîktir tiştê nêzîktir ji bo ku motîvê xwe bibînît û bi wî rengî ew hizra xwe pêşkêş diket. Ya min belkî ez pêtir du pêngava pişt û pişt diçim zêdetirê werdigirim ji bo ku wê bêjim ew hizra min heye ku bikeme wêne. Ez şêm du nimûna jê bigirim ku behsê wêneyên xwe bikem. Yek ji wa piyasa zivistanê ye. Ew tiştekî mirov hemî roja dibînît. Wextê mirov di ber re diçît yan jî mirov mirov mirovekê dî dibînî dike ku wê piyas dike mirov pêtir hizra wê dike jî ku mirov bi xwe ye tê de. Û ew kesê mirov dibînît hindek cara bo mirovî dibîte wekî îlhamekê ku mirov bi vî rengî vî mewduî bêjît ku min diviya ew jinkek bû û kiça xwe û seyê xwe yê ku mirov gelek cara dibînît li hemî cadeyê li Stockholmê yan jî li Ewropayê piyaseka kurd diken nav vefrê hema bi yek saniye ew hizir min min dana ser yan min bi kamerayê girt ku bibîte Kaça bibîte hizra min derbareyê vî babetî ez wisa dibînim. Tiştekê ku hemî kes dibînin belkî her roj. Nimûna duê min divêt behsê wêneyê Adem bikem. Yê ku sêveke ya nîvxarî destekî da. Ev e jî piçek tiştekê felsefî ye jî bes mirov şêt wisa bibînît ku herek jiyara xwe bi şikilekî dest pê diket û Hemî mirov her her wekî yek her wê jiyarê dijîn, herek bi rengekî bere xwe dide tê û ev e rengê di jiyarê ne. Nizar diyar dikir ku ji bo girtina wêneyeke serkeftî çawaniya kamerê ne hende girîng e. A herî girîng ew e ku tu çawa dibînî, hildibijêrî û di demeke guncaw de wêneyê digirî. Ji Pirtûkxaneya Kurdî Salih Kobanî Kurdistan TV, Stockholm.